Dîlberek min dî di xew da dêm wekî bedra şefeq da. Ez kirim dîwan û sewda ma gelo derman heye. Ez kirim dîwan û sewda ma gelo derman heye. Dêm wekî bedra hîlal e şu'le ye bi husn û cemal e. Nazarek bo min helal e min diye fetwa heye. Nazarek bo min helal e min diye fetwa heye. Nezerek da min hebîbê sot me bi tîra reqîbê. Wey li halê min xerîbê rûreşim şermende me. Wey li halê min xerîbê rûreşim şermende me. Rûreşim dûrim ji bavê sot me bi mitlê kibavê rane halê min qenavê emr û fermana te ye. Rane halê min qenavê emr û fermana te ye. Dilberek ji takê rîhan bû şu'leye ji nûra xwe dabûm. Ê ku dî rihlê nemabû derdekî bêlome ye. Ê ku dî rihlê nemabû derdekî bêlome ye. Roj baş, dem xweş, silavê xwe de ser we be. Ez hêvîdar im hûn kêfxweş bin ji hemû nahiyê de. Ez benî ev helbesta han. Min ji Şêxê Zirav stand. Ser kasetkê jî hebû û mala Kurda sidanîbûn ser CD jî çêkiribûn walla. Û adeten Şêxê Zirav wextê ku helbestê xwe distirê ne helbestê ê belkî ê wî jî hebûn walla nizanim. Wextê helbesta distirê, qesîda distirê wextê yekê xelas kir dibêje ev a Seydayê Cegerxwîn bû meselen. Bo nimûne, bo nimûne yanî mesela. Mesela yek dê wê bêjî bigo ev aya a Seydayê Tîrêj, wê yek dê wê bêjî ev aya a Melayê Cizîrî ye. Xwedê giya ser vêna û got ji binî vê ne zelal bû tiştê got. Û min nizanî got çi. Be ser min ez bi ser enternet dît xelkên din ê ku distrên hinka ji wana got ê Mela Abdullahê Teraşî. Bes hinek dî jî rexen kirin, gotî va dîwana filankes dîwan va li ber çavê min dîwana Şêx Ebdulqadirê Hazinî û Hezanî tiştikuloyî got avî heval dîwan li ber çavê min û ez dixwînim. Û ez nimazam êm. Yani mesela min wek dîwanê jî nivîsandibe ne şart e. Ji ber ku tê bîra min Feytullah Xiznewî got Mihemed Şêxo rehmetî wîna cara ew yanî stran gotin wîna bi devê xwe çê nekirin yanî ew wîna taban wî çaxî wextê hevdû dîtibûn ha hîn belkî berî her Kurdistana Iraqê û a yanî a Başûr û dûra a Rojhilat got bi stran tenê got hûn diçûbû avdana a Çûbû avdana a navçî a Pambuwa û wilo hat bîra wî na û sekinand û nivîsand, Ez bûme pîrê xemcivîn. Û bi dawê dawê a ez bûme pîrê xemcivîn min dîwana kê didît? A Allah yezkuru bil xêr yanî Xwedê zikra bi xêrî heger bawer nake ez dixim hîn zindî ye wala. A Sebrî Botanî min dît. Min di wir de dît. Yanî ne şert a, ne şert e. Îca na na mirov nema zanê ka ji kê bawer bike û a kê rast e yanî. Elmuhim wextê dibê Şêxê Zirav jî ew e ew yanî Şêxê Zirav leqeba wî bes dibêjin Şêx Misbahê Silîvî. Zîvîdarim dilê we be û ecibande be û qusûrê muafê min bibirin wek tim û daîm yanî kêmasî ez zanim ez kêmasî hene ez ne însankî muhteref im ez hawî im yanî ez ji bo kêfa xwe û kêfa we dikim yanî. Û qebûl bikin ji min bibîn di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê heta careke din silav û rêz bi xatirê we.